Duran Kalkan pesnê Îranê dide. Êrişa li Kirmanê êrişa li dijî Qasim Suleymanî ye. Rêveberê PKK Duran Kalkan diyar kir ku êrişa li Kirmanê êrişa li dijî Qasim Suleymanî ye. Dewleta Tirkiyê li pişt vê êrişê ye û Tirkiye dixwaze Îranê bixe nava şerê Rojhilata Navîn de. Rêveberê PKK Duran Kalkan di rojnameya rêxistina xwe ya bi navê Yeni Özgür Politika ku li Ewropayê weşanê dike de bi kod navê Selahattîn Erdem nivîsek bi manşeta Çima DAIŞ'ê êrişî bîranîna Suleymanî kir weşand. Kalkan di nivîsa ku bi vê manşetê hat weşandin de pêşbîniyên balkêş kirin û di wateyekê de rastiya heyî eşkere kir. PKK xwest Îranê di herêmê de wekî dewletekî mehsûm bêguneh pênase bike. Duran Kalkan di gelek beşên nivîsîna xwe de îdia kir ku Îran li derveyî şerên Rojhilata Navîn maye û lihevhêner û aştîxwaz e. Kalkan di meqaleya xwe de derbarê vê mijarê de got, Hewldana herî mezin a rêveberiya Tayyîp Erdogan a di vî warî de ew e ku Îranê bi awayekî aktîf bikişîne nava şerê Xezzeyê. Ev êrîş ji bo ku ji Îranê re bêjin dest ji lihevhêneriya heyî berde û li seranserî Rojhilata Navîn şer bike hat kirin. Duran Kalkan hewl da wêneyekî wisa nîşan bide ku Îran ji şerê Xezayê dûr e û bêguneh e. Lê Îran ji destpêkê ve di şerê Xezayê de çalak bû, heta tê zanîn hêza pîlangera operasyona Tufana Eqsayê ye. Îran bi xwe jî vê rastiya xwe venaşêre. Gelo rola Îranê li Rojhilata Navîn aşîtî û lihevînan e? Bi giştî Duran Kalkan di dirêjahiya nivîsîna xwe de hewl da Îranê wekî hêzeke lihevker a herêmê ku tev li şer nebûyî nîşan bide. Lê belê bi Bihara Erebî ya ku di sala 2011 de li Rojhilata Navîn dest pê kir, Îranê bi hêzên milîsên paramilîter ên ku ji Iraqê heta Sûriyê, ji Lubnanê heta Yemenê û Afganistanê li her derê ava kiribû, xwîn rijand, bi dehan bajêr wêran kirin, destwerdan li rêveberiya wan dewletan kir û bi hezaran kes kuştin. Îran lîstikvaneke ku di şerê Rojhilata Navîn de rolekî pêşeng û diyarker dilîze. Duran Kalkan di nivîsîna xwe de ji bo êrişa Kirmanê îşaret bi Tirkiyê kir, îdia kir ku Tirkiye fermana vê êrişê daye DAIŞ'ê û rasterast îşaret bi Wezîrê Karûbarên Derve Hakan Fîdan kir. KCK piştî êrişa Kirmanê jî peyamek weşand û bi heman awayî diyar kir ku tawanbarê êrişa Kirmanê Tirkiye ye û DAIŞ ji aliyê Tirkiyeyê ve tê birêvebirin. Lê belê DAIŞ pêkhateyekî pireneteweyî ye ku şaxên wê yên cuda ji aliyê pêkhateyên cuda ve dihên birêvebirin. Welatên Ereb, Rûsya û Îran jî hinek baskên DAIŞ'ê birêve dibin. Êrişên DAIŞ'ê yên li ser herêmê herî zêde Îran sûdmend kir. Îranê şer li derveyî xaka xwe meşand û hemû erdnîgariya herêmê bi xwînê gevizand. Di vî şerî de kesê herî zêde xwîn rijî kirî Qasim Suleymanî bû. Kalkan dibêje, dixwazin Îranê jî bixin nava eniya li dijî Kurdan. Duran Kalkan di maqalaya xwe de diyar kir ku Tirkiye dixwaze Îranê bixe nava eniya dijminatiya Kurdan de û wiha dewam kir, Sedema ku çapemeniya AKP'ê bi yekdengî êrişa çeteyên DAIŞ'ê ya li Kirmanê bi Îsraîlê ve girê didin, di bingeh de zihniyet û siyaseta dijminatiya Kurdan e. Bi vî şêwazî armanc ew e ku Îranê li hemberî Îsraîlê bixe nava şer de û li gel Îranê li dijî PKK'ê tifaqê nû bi Îranê re çêbike. Di dawiya nivîsînê de Kalkan wiha got, Em nizanin dê rêveberiya Îranê ji wan peyaman re çi bêje. Dê ji rêbertiya AKP û MHP'ê re di cephê dijî Kurdan re bêje erê an na. Em ê vê bersivê di demekê nêz de bibihîsin. Dema mirov li daxuyaniyên PKK û Kalkan dinêre, dixuya ku qey tu siyaseta Îranê ya li dijî Kurd û Kurdistanê nîne. Lê Îran bi tu awayî nahêle Kurd li Rojhilata Navîn xwe bi rêve bibin, bibin hêz û mafên xwe yên çandî û siyasî bi dest bixin. Îran jî bi qasî Tirkiyê xwedî ajandayekî dij Kurd e. Îran li dijî statuya Herêma Kurdistanê xwedî bernameyekî cidî ye. Dagirkirina Kerkûkê ji aliyê Îranê ve hatiye pîlankirin. Êrişên mûşekî yên li ser Hewlêrê jî bernameyekî Îranê ye. Îran her roj li dijî tevgerên azadîxwaz ên Kurd li Rojhilata Kurdistanê suîqastan pêk tîne, pêşmergeyên Rojhilatê şehîd dike, ciwanên Kurd sêdare dide. Tenê di serhildana Jîna Emînî ya sala borî de nêzîkî 100 Kurd bi guleyên rasterast hatin qetilkirin. Dewleta Îranê hişê kûr yê siyaseta dij Kurda Rojhilata Navîn e. Duran Kalkan û pkk bi taybetî ji sala 2014 û vir ve hewl didin vê rastiyê binixumînin û dixwazin nasnameya dagirkeriya Îranê veşêrin û wekî dewletekê bêguneh aştîxwaz nîşan bidin. Nivîsa Kalkan îlana rastiya wan e, pkk amûrekê ajendaya Îranê ye. Nivîsa Duran Kalkan bi serê xwe propagandaya Îranê kirine. Pkk hewl dide rastiyên dîrokî û rojane veşêre û hewla rewakirina statûya xwe ya li gel Îranê dide. Em dikarin bibêjin ku nivîsa Kalkan îlana rastiya wan e. Di nava PKK'ê de yên siyaseta rojane diyar dikin û dimeşînin piştgirên Îranê ne. PKK ji sala 2012 û vir ve hem li Rojava hem jî li Başûrê Kurdistanê li gorî berjewendî û ajendaya Îranê tev digere. Bi taybetî li Herêma Kurdistanê siyasetek li dijî Herêma Kurdistanê dimeşîne û kadroyên xwe û ciwanên Kurd ên Êzdî di nava refên Heşda Şe'bî bi cih dike û dijî Herêma Kurdistanê bi kar tîne. Tevî ku Îran hemû rêxistinên Kurd ên Rojhilatê Kurdistanê dike armanc, lê pêkhateyên pkk, PJAK, KODAR û YRK nake armanc. Ji hebûna hêzên Rojhilatê Kurdistanê wekî Partî Demokratî Kurdistanê Îran, Partiya Azadiya Kurdistanê, Komele li nava axa Başûr de jî aciz e. Lê belê pêkhateyên pkk li ser sînorê Asos, Qendîl û Pêncwînê li kêleka paygahên pasarên Îranê xalên kontrola gumrikê datîne û ji kolberan bacê û xerecê distînin. Ya ji encamên naveroka nivîsa Kalkan derdikeve ev e, berpirsyarên PKK'ê yên wekî Cemîl Bayik, Mistefa Karasu, Duran Kalkan bi derfetên Îranê rewaneyî wan kirî dijîn û tên parastin. Pkk di bin parastina Îranê de ye, bi taybetî piştî têkçûna şerê xendekan yên ji sala 2015 de. Pkk ji aliyê Îranê ve bi hemû awayî hatiye kontrolkirin. Ne mimkûn e ku pkk ji derveyî berjewendiyên Îranê bikare tev bigere. Ji ber vê yekê ne gengaz e ku ji xeta Silêmanî, Almanya, Şengal û Kerkîkê derbikeve. Her wiha danûstandinên di navbera PKK û dewleta Tirk de û destpêkirina pêvajoyeke çareseriyê a mîna sala 2012 ji aliyê Îranê ve tu carî nayê qebûlkirin. Di rastiyê de helwesta KCK û Kalkan ku di daxuyaniyên xwe de pesnê Îranê didin û êrêşî dewleta Tirk dikin, di wateyekê de ji Îranê re dibêjin tu têkiliyên me bi dewleta Tirk re nemaye û tune. Pêşeroj wê zelaltir bibe ku PKK hêzeke paramilîtera ser bi Îranê ye. Gelo PKK ya ku ewqas bi Îranê ve girêdayî çawa dibe ku nûnertiya Kurdên Rojhilat bike?